Selahaddîn Eyûbî bi têkoşîna xwe ya li dij xeçperestan me got ku ku di dawiyê de her wiha Qudsê jî feth kir, Qudsa pîroz ku ji bo mislimanan gelekî girîng e, ciyekî her tim ku girîngiya xwe her tim parastiye. Ji bo vê yekê wek sembola qehremaniyê di nav alema Îslamê de tê binavkirin. Siltan Selahaddîn Eyûbî me got bi kesayetên cûr bi cûr derdikeve pêş me. Yek jî em bêjin fermandarê Gelek bi hêz, bi qudret û bi heybet e, ji alîkî din ve siyasetmedarekî zana ye, jîr e, zîrek e, jêhatî ye û her wiha di heman demê de jî em bêjin parêzvankiya wek rûmetên çandiyê kiriye, însanetiyê, mirovatiyê jî kiriye. Em dibêjin kesayetek girîng e, em divên em ji bîr nekin, nedin ji bîr kirin. Bi vê mebestê, bi vê armancê îro me got ku 823 sal berê do yanî çarê Adarê me got Çû rehma Xwedê em ê jî bi hev du re îro bi bîr bixin bi kî re bi mêvanê xwe yê girîng re Helî Îbrahîm Sofooglu re. Mamoste tu bi xêr hatî ser çava re hatî. Nav xêrê bin zor spas dikim. Yanê ka îro tam çand cenabê we jî îfade kir. Piştî wan îfadeyê we em nikarin tiştekî zêde jî bijin. Yanê ji bo danasiya Sultan Selahaddîn Eyûbî û bîranîna wî Berê ji we û tam hevalê we giştke re jî spas dikim û xisûsen em kurd gerek van tiştê xwe tim bîrin bîra bîra xwe û bîr nekin. Ji bo destpêkê jî madem îro bîranîna roja Sultan Selahaddîn Eyûbî yani ye tam em berê ji bo ruhê şehîdê mîletê Îslam û qehremanê Îslam û xisûsen bo ruhê Selahaddîn Eyûbî Em fatihekî bidin û dest pê bikin înşallah. Belê înşallah heta ji destê me were. Belê. Amin. Xwedê qebûl bike û dîsa em bêjin Xwedê bi rehm û kerema xwe wî şad bike, rehî wî şad bike. Belê em dest pê bikin mamoste. Me Fatiha xwe ji xwend, Xwedê qebûl ke em dîsa bibêjin. Weka demam dibên Selahaddîn Eyûbî têkoşîna wî ya bi xeçperestan re belê yani tê bîra me bêguman. Lê belê beriya vê yekê heye têkoşîna wî heye sekna wî ya biryardar yani bingeha vê yekê ji kur tê Eyûbiyan dema ku em qala vê yekê dikin pêş em berê xwe bidin Eyûbiyan. Belê. Çawa ava bû ji kur hatin çi kirin û paşê jî em ê bi Misirê û herî dawî bi Qudsê me dewam bikin. Na mînanê tiştekî pê tam dendikê încîr me însan bifikire dendikekî piçûk e. Feqet darekî mezin tê de tê hevandin. Ji Kurdê tam malbata Eyûbiyan yanê Kurdê Hezbaniyê yanê Şadiyan e. Ji Kafkasya Kurdê Kafkasya em bêjin îro. İşte Şîrwan, Rewan, Wan. Ev xatê hanê jî tam mesela xatekî ye dîrokê de cihî girîng e. Mesela Divîn Cihê bav kalê Selahaddîn Eyûbî ye. 40 kîlometre bakurê Rewanê ye. Yanê nêzî 60 70 kîlometre nêzî Erdehan, Dîgor wan dere ye yanê. Di vî mintîqayê de yanê Şadiyê kalkê Sultan Selahaddîn Eyûbî wira hatiye dunê yanê Şeddadiyan e, mintiqa Arran e, dewleta Kurdê Şeddadiyan. Ji hinek cim dê Hezbanî Rewadî yanî aşîretê Kurdan. Hevalê wî Şadî Mucahîd Behroz. Ev Behroz însanekî mamosteyê leşkerî ye yanî hunerê herbê. Ew jî wê demê tê jêrê Baxdayê, Tîkrîtê, têkiliya wî bi malbatê Selçûkiyan çêdibe. Heta digihêje tam dibe mamosteyê Xîlafeta Ebbasiyan yê leşkerî. Feqet navbêra wî û Şadî biratiya axîretê heye. Malum ta dunê de însan birayê dunê ema hinek însan hene dibin birayê axîretê hevra. Divê ez hatim bira ez gazî Şadî jî kim divê. Gazî Şadî dike û du kurê Şadî heye. Yek Eyûb leqabê wî Nîzamuddîn, yê dinê Şêrê Mezin, Cesaret, ay wekî mînanê tam pilinga Şêrgo. Ja Eyûbî hêla Selah bavê Selahaddîn Nîzameddîn mesela mana pê wê jî yê ku nîzamê bide dîn. Yani ça yani evan sembol in leqab in. Angorê wan tê demekî te zuhtekî, karakterekî, exlaqekî me got çi wekî mîna dendikê încîrê tiştekî piçûk feqet darê mezin jê tê ew kirin. Ja Şadî û kurê wî Eyûb. Bira Eyûb Şêrgo ew hatin jêrê. Ja Behroz parestena Tîkrîdê teslîmê Şadî kir. Piştî wefata Şadî ew kar ket destê Şêrgo. Ja bir de münasebeta wan mala zengiya hê tune. Ja Atabeg. Hê du nas nakin, ne negihîştine. Hê daha tiştek hatine. Ja Behroz Şadî tîne û piştî vefata Şadî parastina Tîkrîtê dikeve destê Şêrgo. Şêrgo leqaba wî jî Eseduddîn e, Şêrê Dîn e ew jî. Na evan de peyvin feqet tam demekê rastî rast ev leqab jî hîne însana karakterê wan dike. Heqeten Şêrgo çavsor e her tiştî de. Yani Eyüp dilnizm e, mütewazî ye û zahid e. Feqet digel wî jî şervan e. Ew tiştekî din ama feqet karakterê ew yani xuyayî. Yani du pir cuda ne. Cuda ne. Eywa. Ja na bandora her dika jî ser Selahaddin çêdibe. Yani Yusuf. Em bên Yusufê Kurdî û Yusufê Kenanî minasebeta Misrê. Çünkü du Yusuf hatin Misrê. Yekî bi îktisad, nubûwet yanê tam bi xîlafet, ew ê tam bi paytextê Misrê û bi rûmet, bi namûs her tişt tam bi ava kir kurê Yaqûb pêxember aleyhîsselatu weselam û yek jî Yusufê Kurdî kî paşê dike bibe Selaheddînê Eyûbî. Ew jî destpêka wezareta wî Hikmeta îlahî di Misrê de dest pê dike. Ja na em heta wira çan hat. Piştê Tîkrîtêkê na na hinek tişt hene mesela tam Nurettin Zengî û Selçûkî hev re şer kirin. Yani Nurettin Zengî jî Türk e, Selçûkî jî Türk e. Demek ki menfaata dunê cara netewetî jî pêşe çavê meriya ew dike. Îro çand Müslümantî jî pêşe çavê meriya kur dike. Netewetî jî, nejatî jî pêşe çavê meriya kur dike. Heta bira bira jî. Ev menfaateke dunê tiştekî haye yani. Bi vê evê de Nurettin Zengî leşkerê wî kî hezîmeteke mezin pê dikevin. Yani tam direve ji Baxdayê wetekî tên qela Tirkî tê Tîkrî tê Eyûb dê me we dilnizm e ama dûrbîn e. Xwedê îrfanekî basîretekî daye. Wata rûyê Nureddîn dimîne evdê camêrekî, mêrekî xas e em viya nedin kuştin. Hê nas nake. Belê agahî wan bi hev re hene, kî ne, çi ne ama şexsen bi rû bi rû nas nake. Wî nas nake lê belê vê biryarê dide. Agahiyê wan hene, kî ne, çi ne yani demê xwe de ama bi rû bi rû nas nakin. Nîzameddîn û Şîrgo yani Eyûb û Şîrgo dibin yek dijminê xwe. Bi manayeke din çunkî tam e. Ew jî Tîkrîsî girêdarê ewa Melîkşah e wê demê yanê ewa Behroz ba. Ja dijminê xwe xilas dikin. Rêya wî vedikin Nureddîn Zengî difetile ba Mûsilê. Piştî demekê Behroz viya îsah dike. Bah dibê ez birayê axîretê bavê we bûm. Ev karekî we kir. Ez wera tiştekî nabim bo xatirê bavê we. Cara din bira ney terkekirin êdî hûn vira terk bikin dibê. Yani belkî ewa wî mirin bûbe jî feqet av dike yani em bên rêya wan berdide her di bira lê dikevin. Rê dikevin ew koçberî ew mişextî çand dibe demê zordayî demê rehmetê ye. İşte Yûsûf di wî rê de hate dunê. Yani tam wextekî rê dikevin di wê rê de diya wî tam Yûsûf tîne dunê. Yani na zaf navê Selahaddîn Eyûbî ki Selahaddîn dibên em navê Yûsûf dibêjin yani. Ka Zuleyxa vî Yûsûfê çi ye îcar? Yani tam çira çand em bên Zuleyxa Hazretî Yûsûf hebû belê na Zuleyxa vî Yûsûfê jî Qudsa Şerîf dike jê re peyda bibe. Yanî evîna wî çand ciyarxwîn dibe ey welat ez aşiqê te me ew jî dibe ey Qudûs ez kim bim aşiqê te yanî ser aşqa te ez kim bijîm yanî usa jiyaneke Eşqa wî ji bo Qudsê Qudsê ye ew dike. Û herî dawî digije eşqê xwe û paşê zaten du sal sê sal belkî çar sal dijî nikare bin sekine ew zaten 57 salê xwe de vefat dike. Selahaddîn yanî Yûsûf wê koçê de tê dunê. Îja ser vê yekê, ser vê yekê êdî dest bi zaroktiya Selahattin dike Balebek, Balebek yani tê ew Palmiya dibêjin bajêrekî kevn niha nabêne Lubnan û Sûriyeyê de yekî herî kevn Helenîk dönemeke Romayê medeniyeteke kevn e tam wira dike din destê Şêrgo. Yani işte hinek dem diborin ew dibin. Yani êdî perwerderiya Selahattin Yusuf zaroktî dest pê dike. İşte çar salî çar meyê dest bi Qur'ana pîroz dike. Hey çar sal û çar mehî. Tabii. Ev bingeheke muhîm e. Hêla pedagojî em Müslüman du sed sale me rêya xwe kî şaş kiriye em tiştan nizanin. Çünkü dema peygamber. Hêla perwerderiyê zar gerek vî demê dest bi perwerderiyê bikin. Çunku wekî mînanê avê tu wekî mînanê kevre çi neqiş bikî tê de disekine. Bi hifza Qur'ana pîroz, hedîsan ve heta donzdeh salê xwe hêla pêwîstiya îlmê çi lazim e îro alimekî re hemî giştî bi mamosteyî taybetî ve Yûsuf dersê xwe dixwîne. Heta 12 salê xwe de tê Heta 12 salê xwe de. Yanî meriv wisa dibîne ku ji vê yekê fehm dike ku ji malbatek wisa ku giringê dide ola xwe, rûmetê dide dînê xwe, ji li wê derê mezin bûye û bi şeklî hêj zarokatiya xwe de dest bi perwerdehiya dînî olî jî dike. Za ev perdewerderdi zaten nava Müslüman da qelemperiye fakat ev tiştekî taybetî je vir de heye. Heta ez 12 salê xwe xusûsî xusûsiyetê va. Em dibên ya jîr e, zîreke zana ye, ji wê derê xuya dibe. Zaten çar salê xwe dest pê dike û hifza Qur'anê. Belkî heft sal, belkî heşt sal be. Paşê mesela hedîs e, fiqh e, hîkmet e, felsefe ye, van tiştê gişkî. Feqet xusûsiyeteke Selahaddîn Eyûbî çand me behsa Îmam Gazalî kir kir, çû turbeya Xelîlûr Rehman min tövbe kiriye. Çunke eşqeke Qudûsê dilê Îmam Rabbanî de jî heye. Çunke mîraceke mezin e. Navê kitêbeke wî jî mesela Mîrac heye ewa wî de Mela Silûkan de. Îja Qutbeddîn Şîrazî Mamosteyê Selahaddînê Eyûbî yê îlmê digihêje Îmam Gazalî zaten. Vir de zaten hêla îlmê perwerderê têkiliyeke ew heye zaten. Ew jî ser vî yekê piştî donzdeh salê Selahaddîn mamosteyê wî yê leşkerî Ömer Tawîl dest bi hunerê leşkeriyê hîn dibe heta hevdeh salê xwe. Tê na em kurdan de zaf govend hene. Evan çi ne? Mesela em na dibêjin folklorîk tişt in. Ema şerê wî demê meydana dan dihat kirin. Oparloyê van nikarî biqîrî. Em bêjin tu deng bilind bikî, tu rabe, ê dijmin dike sev bike. Evana bi lisanê hal yani zimanê hal wextekî ev nêzî 30 40 zarok wekî Selahattîn perwerderiya leşkerî gişik zarê Kurdan. Müslüman gişik zarê Kurdan cem Ömer Tawîl perwerderiya leşkerî hîn bûne. Evana gi paşê bûne serokê serokê leşkerê Selahattîn. Yek yê rastê ye, yek yê çepê ye, yek yê navîn e, nizam çi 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 çi. Tamam. Ja wan lîstîkan wekî teveddû dilîzin, piştî wan perwerderiya hêla hicûma ser dijmin, em bên milê rastekî rabû kîjan lîstîk e, yê çepê ku derê derdikeve, yê navendê ku da derke ew bi xwe dizane. Ji ser vî yekê sîstema şerê Selahaddîn sîstemeka aryanî, kurdî ye, kevneşor e heta digihîje Rustemê Zal. Ev jî tiştekî mîllî bû yanî. Çunke her mîlletî de karakterek hebû. Çan em bên mîlletê îslam wê demê bi qehremantiya qehremantiya Selahaddîn Eyûbî yanî piştî donzdeh hevdeh salê xwe vate Nureddîn Zengî gazê wî dike donzdeh salê wê sirê Nureddîn Zengî nas dike. Tu çi bikî dibêje. Na zarokekî donzdeh salî malum îro em gazî wî bikin ey me re çi bêje. Çi vî piyasê de çi tê zanîn ez bêjim yan ez bibim doktor yan bibim avukat tiştekî yê bêje. Ez Qudsê dikim fetih bikim dibêje. Hedefa min armanca min ew e dibê. Nurettin Zengî zekayekî jê re dibîne yanî. Tamam ew jî wisa ye. Je feqet perwerderiya wî ya xisûsî Ser şopa kevneşopiya Kurdan e. Çunke ew karakterekî mîllî ye yanî. Ji niha em em bin, ew ew bûn, wî demê wisa bûn. Yani evana ne tu tu ez im, ne ew, ne tam ez tu im. Tiştî wisa wî demê tune bû yanî. Eva zaten ya surûşî, tabîî, karakterî ev bû yanî. Ser vî yekî jî zaten digel hev dikaribûn kar bikirabina. Ser biketin û serketin jî. Yani tam bir evi ben. Nurettin Zengi yani rolek giring e li ser keseyatê Sultan Selahaddin Malbatê de belê malbatê de têkilî wan. Çünkü burada tam çan bêjin vefayeke hebû. Çünkü Tikrêtê de bi wasita malbata Eyûbiyan hatiye xilaskirin. Na kî kî deyndanê kî ye heqîqetê merî nizane. Yani ji aliyê gelek kesan ve bi hevdû re tên binav kirin. Yani belê belê. Aba tabii aba tiştekî muhîm e yani. Ja ew jî wî vefayê han nîşan dide. Pêşa wan vedike. Belê em dewam bikin mamoste me got leşkerî perwerdeya leşkeriyê vêga heyamê girîng e ji bo Sultan Selahaddîn Eyyûbî. Heta niha em dibînin ya çiqa jîreke çiqa zana heta 12 saliya xwe piştî vê yekê bi leşkerî yanî wek fermandarê qumandanê ku dema ku em dibêjin ew qas dû heyama xwe de yekî weka wî tune ye. Ew qas jê hatî dibe mamosteyê wî yanî wê demê Helbet vêga rola mamosteyê wî jî girîng e yên ku perwerdeyê dane wê lê belê hêj wê çaxê jî armanca wî jî girîng e dibêje ez Qudusê dixwazim fetih bikim li gor wê yekê hiş û mêjiyê xwe tev li gor vê yekê tije dike û rêyek ji xwe re diyar dike. Wê demê Qudus destê kî de ye rewşek çawa heye qadek çawa heye ji aliyê him siyasî ji aliyê leşkerî her Hema na kurtasî nava alemê îslam de du serîtî hebû. Yani îro jî sê çar serîtî heye. Tamam e. Em eynî wisa îro jî sê çar sene tê Bilad Şam yani Sûriye, Sîna, em bên tam Iraq yani tam o mesela Mezopotamya, Kurdistan, Anadolu wê demê tamam e. Eynî rewşa îro de bû. Îca nava Müslümanan de du serîtî hebû. Xîlafeta Fatîmiya yani merkez navenda wan Qahîre Şîî, teşeyyua Fatîmiyan, ez nabêm Şîî çünkü Cenab-ı Elî re heqaret tê kirin, teşeyyua Fatîmiyan û mesela xîlafeta ew ê tu bêje Ebbasiyan, tesennuna Ebbasiyan hemberî wî. Yekî seroktayî Baxdatê dikir, yekî seroktayî Baxda tam Qahîreyê dikir. Îca vir de hemberî hev di teassuba mezhebî Teassuba netewî, teassuba dînî, wextekî însan vana kir kî teassub dikeve pêşiya heqîqetê çand Îbn Arabîyê mezin di Futuhatê de jî dibê axir zeman de ev teassub pişta mislimana dike bişkêne îro ev teassub pişta mislimana çand wê demê jî kênandiye îro jî kênandiye. Yani ew vê qesê du serok tam seroktî nava mislimanan de paytext yê Fatimiyan Teşeyyû Qahîre bû yê tam Tesennûn yani Sunniyan Baxda bû. İşte vir de xaçperest işte İngiliz, Fereng yani tam malum ew tam çıqa işte Normand, Germen tam eywan Bizans gişik bûn yek nêzî tam heft heşt netewiyê xristiyanan. Îja Raymonde, Fernande, Richardê İngilîze meşhur altın yürek Richard bêjin ya tamam çand zêre belê zêr sar e. Bo zêr bedelê mezin lazim e, sembolekî muhîm e, bo zêr xûn lazim e. Ji xwe paşê ji bo Sultan Selahaddînê wî tiştê xweş jî dibêje yani. Dibêje belê yani. Îja evir de tamam tiştekî muhîm Qudus Vî yanê tam ne yekîya Mislimanan de hinik caran hem tam têkiliyê wan bi xaçperestan menfaetê dunê ew ê tam yanê teşeyyuê Fatîmiya û derdorê Qudsê em bêjin îmaretê Mislimanay piçûk hebûn yê tam Ereban yê Kurdan yê Turkan malesef zafiyet nav de çêbûbûn. Çand îro jî em bêjin mecbûriyet hene nizam çi ne hinik tam zafiyet çêdibin û hene jî. Tamam e. Wê demê jî eynî bû. Di vî yekê de Qudus bin nêzî 90 salî, nêzî 90 salî bin ala firenga xaçperestan de bû. Yani wê demê. Ja niha çira Selahaddîn wextekî bû wezîr, yani 17 salî tam êdî dest bi cem şêrgo mezin bû. Çünkü perdeweriya wî ya exlaqî ji bavê xwe digirê, feqet yê şer, Cengawerî, qehramantî ji Şêrgo digirê. Çünkü bin destê Şêrgo de ye ge. Ewa wî. Ji wexta ke hebû 17 salî de dest bi yani tedê dibin zabitay, amirê zabitay Şamê ye. Şamê de dizekî, diziya mezin heye. Nava sê rojan de xilas dike. Ja hêdî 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 heta 21 salê êdî wata dema Misrê dest pê dike Yûsûf dibe wezîrê Misrê êdî. Belê wê demê Fatimiyan wê demê. Wê demê Fatimiye tam xelîfe Adil heye. Ja wir de Sultan Selahaddîn siyaseteke mezin dimeşîne işte. Yani ev neyekiya xîlaf tam du seroktiyê de çünkü neheqiyeke mezin, zafiyeteke mezin ji Fatimiyan de digêje Müslümana. Fakat diçe wir de tevê Fatimiyan dibe. Û dibe wezîrê wan. Sabir, sabir, sabir mücadele dike. Heta Adil kî vefat dike zofiyeteke mezin hêdî hêdî îstîqlala xwe ew dikin. Yani bi sebr û sebatê. Sebr û sebat. 24 sala serokê dewletiyê kiriye. Nava vî 24 salê de meydana herbê de 16 sal şûr bi dest şer kiriye. Yani çend salê wî maye xwe re? Heşt sal. Ev heşt sal jî nav van deman de ne yanî. Ne got mal de rûniştiye yanî. Ji ser vî yekê. Ewa Misirê dest pê dike hêdê hêdê hêla Sînayê de dest pê dike Yemenê de ji jorê em bêjin tam heta Asqalan, Taberiye, tam derdorê Şamê Antakya, işte Cizîre, tam Humus yani Halep van dera feteha dikin Qudus wekî girave nava Müslümanan de dimîne êdî. Çira cara yekemîn naçe ser Qudsê? Çunkî derdorê Qudsê muhîm e. Niha vir de coğrafî yani jeopolitîk, siyasî, askerî, dehayeke askerî çi dibêjî bêjî. Wê demê de angorê wî îro jî hêla demografî, gel van tişte gişkî dihesibînin û Qudus wekî giravekî dimîne. Yani ew de. En dawî Qudusê fetih dikin işte. Herî dawî diçe Qudusê. Belê yani tam diçin Qudusê. Ya herî girîng jî ya dawiyê dimîne. Dawiyê zaten. Çünkü me got çi? Wê demê dewletên yani alema İslamê de çawa yani dewletên İslamî yên din çi dikin? Evan mesela tam ya mühim ev e. Mesela em bêjin çi heye? Mesela nava hevda têkoşînî wan hene, mücadeleyê wan hene. Yani eva tiştekî nexaşiyekî ye. Belê yani mesela İslam ruhekî azadî daye Müslümanan. Fakat Müslümanan qedrê wî azadiyê nizanbiye yani. Hev xistine. Meze bikin dewlet tam ji mesela em bêjin watekî yani Xorasanê, erdê İranê tam ji Türk bi, İlhanî bin, Faris bin, pêşiya wan jî mesela em bêjin Kurd bin, Faris bin, çi bin. Piştî îmarat yani İslamê girêdarê xelîfetiyê kiriye û azadiya her gelê bi ser navekî îmaratê dide yani. Dewletê piçûk ama girêdarê ew bin. Fakat vana nava xwe de yani xwedî we islah bike ê her yekî we wekî mîna di bîladekî dest were hemberê dijmin bibin yek. Ya ev çiye rojekî ew diçe wî dişelîne ew diçe eynî mînanê evan qatil û tarîxe ne ya. Yekî dizê rê dibirin mixabin îmaretê Müslümanan sedî heftê wan ew ê na em dibêjin dewletê mezin heye heta Osmaniyan gişî kusanê. Ya dema min îro jî dinêrin. Îro jî eynî ye. Yanî vêga em di nav tarîxê de digerin, rêwitiya me di nav tarîxê de ye lê belê îro heman demê de heman tiştê heman bi rengî dibînin. Ama wê demê eynî qatî û tarik. Yani yek pêş ve dikeve yê din lê dixe. Yek pêş dikeve tam dijminê te jî nasekine yanî. Ew jî distîne. Ji heta nava qelbê Müslümana dikeve. Dijmin wek firsendekî dibîne vê qadê dibêje çiqa tevlîhev be xwe ji bo min baş e ji bo ku berjewendî xwe rast rast bi awayekî baş bînim cih. Yani mesela mezeke yani Selçukî Anadolu piştî Kudüs fetih dibe êdî taleba alîkariya te Eyûbiyan dikin yani. Ama em mezeke mesela xaçperez em bên Behra Spî de Anadolu'da de derbas dibin. Mesela ama wan ewa merî gerek mêze bike. Çira taybetî xusûsî mi muhîm in, taybetî umûmî mi muhîm in. Zerara umûmî, zerara xusûsî. Belê me kurdan zerara umûmî tercîhê zerara xwe a xusûsî kir. Me zerara xusûsî dît ama me ummetê re zerara umûmî neda ew kirin. Yani ama van deman de hinekan tercîhê zera tam faydeyê xwe yê xusûsî kirin. Paşê mêze kir kî Selahattîn ser dikeve û zara fayda umûmî mêze kirin. Şahidê vê ferasetê jî ji xwe bi xwe Siltan Selahaddîn Eyûbî ye û bi xwe Kurd e lê belê çawa weke ummet yanî bi wê ferasetê tevgeriyaye. Evîn îşte eva da dûrbînî ye. Ev gelekî ye. Îbnî Xaldûn tê me derasan dibêjin ya. Eva mesela karakterekî bav kalan e digêje însan. Ev karakterê gelan çira nava mîrê Kurdan de dîrokê de şer tune? Çima malê Kurdan, mesela mîrê Kurdan heta 1800 nêzî 28 mîrê Kurdan hene, yani ew da İranê de, Türkiye'de de şer tune. Çünkü ev tiştekî muhîm e. Me nikaribû tam ew bikira eva ji bo ku em mezin bin. Ya tema her kes ser xwe ye, her kes mala xwe ye, dunya xwe, aboriya xwe ew dike. Sulh û selamet esas e. Yani jêkirin, kuştin, xûn, tam xûnxarî ne tiştek e. Şûrekî bi xûna Müslümanan ve bê qirêjkirin ew adaletê nabe temsîlê adaletê. Ji şûrê Selahaddîn Eyyûbî hemberê zulmê ye. Müslümanê ki xaçperestan re îtîfak kiriye. Müslümanê mazlûm re tiştek ew nekirine, şer neke. Ji xaçperestan re jî roja Qudsê, evîna Qudsê ji bo tama ew a bona fetha Qudsê mêze bikin 24 sal bê 57 salî wî umrî wî heye, serokiya dewletê de 24 sal, 16 salî wî ser hespê ye, em yê din e nahesibînin. Ew heşt salî wî jê derxe. 49 salê wî mucahedeyê ve derbas dibe. Rojûn li ser hespan bi têkoşînê derbas bûye ji xwe dibêjin mirina wî jî ji ber vê êndî betle êndî yani bedena wî êdî têk diçe li hember van têkoşîna. Belê Qudsê wisa be em dikarin bêjin bi tenê bû ne wisa dema ku Qudsê feth kir. Êdî artık hêzeka mezin girtiye. Yemen fetih kirine, tam Musul êdî Iraqê, Cezîreye, Hekarî, tam Helebe, Antakya, Ruhaye, îca tam Asqalane yanî derdorê Misire êdî Selahaddîn Eyûbî girêdarê xelîfetê Baxdayê dibe. Siyaseta mezin ev e, yekatiya ummetê dixwaze, duserîtiyê naxwaze. Selahaddîn dikaribû dewsa Qahîrê de îlana xîlafeta xwe jî bikiraba. Dijberê xîlafeta Abbasiyan, xîlafeta Abbasiya lîstikekî bû. Zarokê heft salî dibû tam xelîfe, xarziyê mesela Selçûkiyan ê wezîrê Selçûkiyan îdara ewî dikir yanî. Tamam lîstikekî bû yanî. Selahaddîn dikaribû hemberî wî Qahîrê de xîlafeteke ava bike. Vî quvetê ve. Îro em dibînin yanî hêzekî, partiyekî dibe tiştekî çi millet dibê ev dixwaze rast e. Sîstema îro ê sîstema wê rojê de jî ev hebû ema yekatiya ummetê muhîm bû. Du serîtî nava ummetê de baş nibû got girêdarê xîlafeta Baxdayê bû. Îja ser vê yekê. Wek mijarek rojane vêga me gotiye wê yekîtiyê dixwaze, wê biratiyê dixwaze bi hev re, jiyanek bi hev re. Çapemeniya medyayeke Rojava, hin dewletên Rojava bi vî şeklî em dikarin bêjin Serokomar Recep Tayyip Erdogan şiband wek Selahaddîn Eyyûbî. Yanî ew ji wê yekê tê yan Ev tiştê eger şerîat nebe em van tiştan nikarin bas bikin yani. Yani em Müslüman in, em duacî Müslümanan e feqet yani armanc jî, alet jî, nîzam jî şerîat be wisa dibe Selahaddîn Eyyûbî. Yani tam eva yani muxabin belê niyetê tam Müslümana baş e, em niyetê Müslümana tiştek nabêjin feqet yani teşbih teşbihan de xeta gerek neyê kirin yani. Nexêr Selahaddîn Eyyûbî tiştekî din e yani. Yani tam ama em dixwazin em dixwazin belê tiştekî ha aha çêbe feqet ew şart me re tune. Niha mixabin qat vêga gengeşiye şer heye yani tam şerek û qet rana belê yani tam çünkü yani evan tiştan yani tam pişkê ewin yani siyasete ema hêla siyasetê de em Selahaddîn Eyyûbî nakine vasiteya wa siyasetê. Yani tam yek ev dudu jî mesela tam me re Taybetiya Selahaddîn Eyyûbî me re vî dibêje, Belê, Xwedê Teala her demî, demê pêxemberan de jî, demê sultanan de jî, av çiqa bisekine genî dibe, tu pêşiya avê venekî zelan nabe. Ev ava ummeta Muslumana genî bûye. Gerekî pêşiya wî bê vekirin, nava wî de kî adalet, dadtî, merhamet, yani hikmet pê re heye, ew wesî kifşe dibe. Hadi çawa were vekirin ev jî pirseka din e, ew mijareka din e. Bine, eja niha çand. Sultan ji bîr nekin wexta me nemîne mamoste. Bên Qudsê inşallah. Qudsê 88 sal serdestiya ku hatiye dagirkirin ji aliyê Frank li wê derê ne xeçperestan ve hatiye dorpêçkirin a sêyemîn heye seferiya xeçperestana wê de vê yekê bi dawî kirî ev yek gîring e ji ber vê yekê wek sembolek Belê. Yani inşallah daxwazê me Müslümana yekatiye disa. Em nabêjin dijberê yekatiya Müslümanan ama şart ne yekin yani. Rast e. Vega çiqas Qudsê feth kir, Sultan Qudsê feth kir, çiqas li wê derê man, çi guherî li wê derê piştî ku çû rehma Xwedê, Rehma Xwedê lê be, belê. Çi guherî li wê derê, çi hat jiyîn, em li ser van yeka jî biaxivin. Na êdî artık wextekî tey me got Yusufê Züleyxa Yusuf Wisa semboleke bikin. Yani ka Züleyxa bi Yusufê çi bû yani? Çi bû? Tam her tişt ava kir, ew bû. Yani tam mîltanê jî pêşiyê, paşiyê, bi çe, rast, çep gişik hatine qetandin. Çünkü yê wî yani jineka kifşe bû, yê Selahaddîn şeş cihetî wî dijmin bû yani. Yani awi her her tarafı da imtihan jê hatibû kirin yani. Te yê Hazret Yusuf çand dawiyê de hatibû jê kirin. Yani ama yê Selahattin her dawiyê de her tarafı wî hatibû ew kirin. Yani bedenekî tam usa westiyay bîye êdî yani. Ser vî yekê êdî şartê Qudusê kî hat ew kirin piştê fetha Asqalanê derdorê Qudusê girtin. Wata sikinî tam 20 heftê Recebê Roja şeva pêşembê, êvara pêşembê înê limêja înê mîhraba Mescîda Aksayê de dide kirin îşte. Yani awî. Xutbe wir de tê xandin. Îja ew Qudsa Şerîfa ku tedî tam Xwedê Teala yani ew behsa tê destpêka du qible ye, yek Quds e, yek Kabe ye. Ciyê tam sê herem sê heremê şerîfe ye, Quds e, Mekke ye, Medîne ye. Sê mescîd hene ki însan dikere barê wan here bo ziyaretê wan. Malûm Mekke ye, Medîne ye û Aksa ye. Û Qur'anê de Xwedê Subhanellezî esra bi ebdihî leylen minel mescîdil heram île mescîdil Aqsa. Yanê peygamberê xwe şevekî de birçû wira. Ew cihê ku mînbera enbiya, ewliya, suleha, edaletê ye. Ew cihê ku serwerê kaînatê temamê peygamberan re muşeref bû an jî temamê peygamberan bi serwetê kaînatê re muşeref bû. Ew cî îro jî wekî Selahattîn, Selahattînekî me înşallah rabe, îro jî destekî paqêj, destekî ne qirêj, şûrekî bin xûna Müslümanan ve nehatiye qirêjkirin, zimanekî bi îftira Müslümanan ve nehatiye qirêjkirin, dilekî bi şefqat, dilovanî, çavekî tam bi huzn û eşqa Quds û Mekke û Medînê ve bi giryan ve tam şîn biye, yekî ha dixwaze bira hebe. Ew merhemet wextekî çand Selahattîn de çêbû, Xwedê heske dawiyê de îşaretê hedîsê pêxember jî em nexwazin jî ji me dike disa derkeve. Çünkü yani ava hedîsê pêxember hene. Tamam mı? Ekradê Şamê Xwedê heske disa dikin Konstantiniyeyê jî Qudsê jî fetih bikin. Çi dibe bira be. Yani eva jî müjdeyekî ye yê pêxemberê Xwedê ye. Çand Selahattîn jî zaten vî müjdeyê ve xwe digirê. Me got ew hêj dewam dike ew yek di navberê de wek em bêjin dîsa agahiyek rojane ye destpêkê de me got wextê me pir nema. Alîkarê Serokwezîr ku ew jî li Endonezyayê ye Teşkîlata Hevkariya Îslamê ku ew jî armanc çi ye mijar çi ye Qudus e. Yanî ku Alîkarê Serokwezîr Nûman Kurtulmuş jî dûpat kir got mijara me Mesela me ya hevpar jî şoq Qudus e. Yani em dibînin ku hê jî ev yek dewam dike yani Qudsa pîroz têkoşîna wê yekê hê jî ji bo wê yekê. Müslümanan re bira bibe hedefekî inşallah yani. Me gişkê re. Zaten İbn Arabî jî Ebcedê de 1436 37 Hicrî inşallah fetha Qudusê re şer ji bo fetha Qudusê dest pê dikin. Beriya 15 sal 18 sala me evanan dan beşandin. Yani ew abi. Ja Kudüs'e. Mamoste em ji bîr nekin dîsa li wê derê çi guherê piştî ku Sultan Serhedîn Eyûbî wê roja fethê em çi wê der e çi guherê karakterê pêxember belê karakterê Sultan Selahaddîn pêxember ji Mekkeyê hatiye cudakirin ne wisa piştî Medîneyê difetine Mekkeyê teyî çi dibêje ev roj çi roje dibê Roja edaletê ye, roja merhemetê ye. Piştî aqasana ceng bikî. Nêzî 40 sal tam evîn evîneka mezin va û temamê heremê Müslümana hatiye lewtandin fitneyeka mezin û şer bikî bikî bin destê xwe nêzî 60 hezar leşkerê Frenga nava Qudsê de ye. Temamê ew ciyê mubarek gişik lewtandine. Xirab kirine û tu fetih dikî, ew dibêjin îro eger fetih bike serê me giş ketkin bê jêkirin. Ça me serê Müslümana vira jêkiribû, xûn wekî nehran tam herîqî bûn, ew ê serê me giş ke jê bikin. Ja dixwazin ew bikin falan nexir Selahattin dibê tam hûn şerê dixwazin em jî şer bikin. Piştêkî fetih kir, ew 6000 leşker, leşker tenê şerê ra muxatabe, sivîl, ruhban, jin, pîr, Yanê yekî tiştê ew neke. Her kes angorê ewa xwe sê roj muhlet dide, hûn bi kêfa xwe ne derkevin herin. Em wera tiştekî ew nakin. Eca pêxemberê Xwedê ew çand gotibû roja edaletê ye. Belê karakterê Selahattîn Quran bû, çand karakterê pêxember jî Quran bû. Kî karakterê wî Quran be înşallah ê bibe Fatihê Qudusê îşte. Yani tam ewa wî ser vî yekê dema şerê de jî tol negirt. Ewir de dest pê kir. Wekî mînanê însan fewş fewş derketin. Îca ser vî yekê zaten ew rîşat. Yani tam çend komutanê ferenga evî dibînin ji wî ser yekê qedir bilindiyê didin Selahattîn. Ya mezin çi ye? Dijmin behsa fazîleta însanan bike yani. Yani ewa wî. Îca Qudsa Şerîf armanca wê gelo ez wî mîhrabê çand ew bikim. Selahattîn milet şer dike Qadî Muhyeddîn re dibê gelo em wî mihrabê çand ew bikin em ribî sibê rimêja înê wira dikarin bikin. Yani Ya ji bo avakirinê ew dixebite. Belê, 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 Fikrê wî, zikir. mêjî wî li ser vê yekê. Wî ye. Ew ça em li ser meseleyê xwe ew ji xwe re mijûl dibin, xira dikin û şer dikin. Yani gengeşiya wan heye ew mêjî xwe bi tenê ji bo vê yekê Vê ew bikar tîne. yekê. Feqî Hekarî, Îsa Hekarî mesela bi milê wî çepê de ye. Navê Feqî Îsa Hekarî feqîyekî mezin e. Dibê feqî sibê Xwedê hez bike em vî tiştî ew bikin. Yani em ê wira çand limêj bikin dibê. Yani nabê em ê hunda bikin. Em mihrabê cara bikin, Qudsa Şerîf, Mescid-i Aqsa bi zindî înşallah Xwedê min muyeser bike em nimêj bikin. Fetih dibe. Ew derî çand mîraca pêxember re vedibe, derê merhametê însanan re vedibe. Çand mîracê de Xwedê digel tam Xwedê diaxife pêxember, Selahaddîn dibe Quran û Quran dibe Selahaddîn wî demê însanan re diaxife. Gel çawa wî pêşwaz dike? Îşte ew çand pêxember dibê ne tosandin e, ne xûnrêştin e, ne kîndarî ye, tiştek nîne. Hûn însan in, em însana re muamela însaniyetê dikin bikin. Yanê jin e, pîr e, îhtiyar e, ruhban e. Mêze qiralîçeyeke jin heye wirda biye rahîbe, tam dest nade. Dibê tu û malê xwe bigirê here. Çimkî têkiliya te bi şer nîne dibê yanê. Ev e îşte Quran. Yani ne firq û meylê dixe nava tu kesî. Tu kesî. Jî heqê kî Belê. Kî yani li gor wê yekê. De me got çi? Teassuba dînî, teassuba mezhebî, teassuba meşrebî, teassuba nijadperestiyê wextekî pêş bixî, ew dîn jî dibe faşîst, şovenîst, tamam e, ew mezheb jî dibe ew jî. Însan wextekî bi Quran, peyxember de ev tune nişte. Çunku jî qasê peyxember jî dibê la teassube fid dîn. Yani şovenîzm di dînê de tune. Ji xwe bi vî şeklî tev bigerin desthilatdariya wan jî zû xira dibe. Yani ne bixabin. Mesela Müslümanan da em jî nava Müslümanan da gelê Müslümana em gişik êdî teşeyyu'e, sünniye, vahabiye, xariciye ev tişt em dev jê berdin. Yekatiya Quran, Sunet, Pêxember û yekatiya me ya dîrokî, yekatiya me ya tam em bêjin çi ew me ra dibêjin mîletî Îslam. Çan em bêjin angorê xwe qirêjayiyeke li ser erdê ne wisa me dibîn, em hemberê wan xwe qirêj nekin êdî. İşte dema Selahattîn de ulemayê wî demê giringî ev e, Xwedê wextekî merhemet, edalet yanê serokekî re ew bike, alimê wan ew dibe. Îja rewşa alimê me vî demê de vî xirabîkî hene, yanê yê seroka yê lîdera nîne ev. Yani mal bi ewan ve ehlê ilmê ve îja dema wanan de ev Müslüman hebûn. Mezeke Nevewî dike wî demê mezin bibe, nizam kî dike mezin bibe, ava merhametê mezin hene. Mesela tam alim hene. Ev qelbê İslamê bû. Îro tengasî me aliman da ne. Yani ne serokan de. Eger alim baş bin serok jî baş dibin. Yani tu dibêjî bingeha vê yekê pêşa alimê me eger rêyek nîşan bidin. Lê belê serok pêşeng biryaran didin. Vega hin kes jî bi vî şeklî dinirxînin. Ew îca kî sûcdar e, kî yani herî zêde barê kî ji bo vê mijarê girantir e, ew muhîm e. Exlaq e. Exlaqê ulema, exlaqê serokan be. Eger mezeke ez herim cem yekî mesela bêjim bo menfaeteke dunê jê re bêjim ev baş e ev ne baş e. Ew zane ki ji bo menfaetê dikim. Wî re bandora wî çênabe. Ji bo çi tê bo parsê tê dibê. Yani ew eger alim evî îmajê de ji xwe xilas bikin wê sirê Müslüman karakterê xwe exlaqê xwe ve Çêdibe em vî qirêjayî xilas bibin. Kekê te destpêkê de gotibû ya ehlaqa xwe ji bavê xwe sendî ehlaqeke baş Siltan Selahaddîn Eyyûbî jî em dibînin ku çawa serkeftinek wisa mezin bi dest xistiye serfiraziya wî yek ji wan yekan jî em dikarin bêjin ehlaq e. Ew ehlaq roja fethê jî xuya dibe îşte. Çavê wî dunê nabîne. Wexta roja mirinê tiştekî xisûsî taybetiya malê Selahaddîn Eyyûbî piştî zekata xwe falan bela dike wekî Bedîuzeman dimire. Çayan yani sepeteke ew heye Quran Tiştek heye. desta tune ye. Tune. Ji xwe ew di heman demê de yani kesayetek pir destvekirî ye Belê, camêr e. Bi belê. camêriya xwe jî destvekiriya xwe jî tê zanîn. Dema ku Misrê ji xwe ji Fatimiyan distîne fetih dike gelek zexîre dikevin Belê, destê belê. wî. Lê belê tevî berbelav dike. Û wek em bêjin dema Amedê Diyarbekirê wê demê gelek zengîn e dewlemend e ango em bibêjin. Dema bi dest dixe dîsa yani wan xenîmetan tevî dîsa belav dike yan Hespa ku li serê ew bi kar tîne ji de leşkerên xwe. Gelek. Dîsa çavkaniyan de derbas dibe heta ku 12,000 hespan piştî ku Qudsê feth kiriye li leşkeran wiha belav kiriye li gor çavkaniyek jî. Cene we çand wa tişte nay bîra me ama wata çand we got eynî wisa tune wata vefata wî de eynî wisa dervêşekê. Ez wisa dibêjim eger Gazalî biba be serokê ummetê dibû Selahattîn Selahattîn bibê be alim dibû Gazalî. Exlaqekî ecîb e. Îja ew exlaq tişta muhîm e yanî. Xwedê Teala înşallah me û we temamê Müslümana jî tam digel wan haşir bike. Û evîna wan, rastiya wan, hezkirina wan, yekatiya ke ew ji bo mîletê Îslamê dixwazin em jî wî dixwazin. Amîn înşallah. Yanî dilê me niha muhtacê hemû em bêjin dilê me hemûyan muhtacê vê yekê ye. Yanî bi rehmê tije bibe, bi rastiyê tije bibe, bi dilovaniyê tije bibe. Yanî ev yek muhîm e. Tiştê piçûk em êdî nebînin. Yanî em bi zarê me hev dixe, em zarê xwe hev bi hev nedin kuştin yanî. Zarê me ne. Em baftiyê bikin. Em biratiyê bikin. Ama ez ez im tu tu yî. Edalet bira wê sê pêş bikeve. Ava ya Selahattîn ev e. Selahattîn mêzekin tam piştêkî yani şahsiyeteke mezin e. Kılıç Arslan şahsiyeteke mezin e dîrokê de disa. Tam e. Mesela Ömer İbnül Abdülaziz şahsiyetekî mezin e. Muaviyeyê kurê Yezîd şahsiyetekî mezin e. Digel ku kurê Yezîd be jî. Erê. Ama em adaletê ya kurê falan kes Hazreti Muhammed apê wî jî Ebu Leheb em naçan bikin yani. Rast e. Yani em bo rûyê Ebu Leheb na heşa. Em nikarin wan bikin yek yani. Heşa yani ji Hazreti Peygamber bixeydin na. Na hinek nêrîn çira dibêjim alim? Belê alimê vî demê de nîjetperestiya wan Ebu Leheb mêze dikin û peygamber dixeyîtin. Kurdan vî çavê wate ku hûn binêrin ehlê însafê, ehlê şefqetê, ehlê merhemetê nabin. Em tu car Ebû Leheb, Fîrewn û Nemrûd mêze nakin. Em Xelîlûrrehman mêze dikin. Selahattîn Eyûbî jî me re yek e, Qiliç Arslan jî lek e, Nûrettîn Zengî jî e. Îro em ser rengê xwe xeber din, ne ku yê dina xirab in. Em yê behsa yê çêyê xwe bikin yê dina ne çê ne ji wî mane nîne. Ji xwe nayê wê wateyê ne ayê wê maneyê. Ne wî mane. Em rastî bizanbe. Heta ji destê me tê ji xwe em ji bo yani nirxê me ji bo em bêjin nifşên din jî ji bîr nekin. Em wisa kesayetên girîng ku em bêjin dehma xwe mixra xwe li tarîxê dîrokê xistine. Divê em qala wan bikin. Çünke em me baweriyê bi Qur'ana pîroz aniye Xwedê dibê çi? Evî ayeteke me ey Rabbê min Yê ku pêşiya me de bawerî anîne qelbê me de hemberê wan kîn û nefretê neke qelbê me. Em Müslüman in. Ama eger hûn kî dibe bira bibe em hemberê Müslüman e û bêjî mesela ya dîrok êdî ev e tamam e. Dîrokê de şahsiyeten em van şahsiyeten navê wan jî neherimînin yanê. Yani Xwedê piştê fetha Qudusê êdî Selahattîn Eyûbî nêzî çar salan mixabin dijê Tam dijê çünkü êdî gihîşt Züleyha xwe. Ya Züleyhayê nikare çünkü evînê heqîqdar usa dibêjin wekî perwane û şem'ê ye. Perwane dora şem'ê bigere dimire. Wekî gul û bilbilê ye. Rengê sor kî bibîne xwe lê dê lê dê lê dê xûn lê dikeve dimire. Selahattîn piştî fethê du sê meh Qudsê namîne di fetretê Dimişqê dijî. Şamê. Piştî wî zaten sê çar sala ew nexaşiyê û barê giranê ku me got çi mîltanê wî, laşê wî wan şeran da. Eqqasana hatibû. Tek diçe yanî betiliye û beden reh mêjî tev betilike. Lewra me got seranserê jiyana xwe bi têkoşînek bi şer li ser hespan derbas kiriye êdî tek ce mixabin û çe rehma Xwedê. Û şehîd dikeve û çe rehma Xwedê çe digihêje rehê wî dilovaniya Xwedê. Piştî wê demê ji bo ku em dîsa baş fehm bikin li Qudsê çi diguhere yanî girîngiya wê ya ji bo Belê. Mesela hêla em bêjin tema edaletê jî temamê dînan re azadiyê wan dide. Çunkî piştî ki ehlî zîmet kibû zîmet, şerîat evî nafê dide. Çunkî wata Medînê pêxember digel cîhan jî ehlî kitêban jî wan ew kirine. Ew sîstema ku em bên Osmanî dimeşînin hedê zatê xwe de piştê Selahattîn Eyûbî disa dema Hezretê Umer de ew tiştê ki Hezretê Umer danîbû çi ne Selahattîn tekrar wana zindî kir. Ku Hezretê Umer demam dibêjin edalet tê bîra me peyva edaletê tê bîra me. Aynen ew pîwan zindî kir. Yani dewleta Osmaniya ji ku di bin banê wê împaratoriyê de hemû netew hemû ol yên cûr bi cûr bi hev dire wek bira dijîn. Sultan Selahaddin Eyûbî jî e. Yani Hazreti Ömer e, Selahaddin Eyûbî û digije va. Ev mîrasekê. Ev mîrasekî İslamî ye, yê pêxemberî ye, ne yê bavkalê me ye. Me şeref nedaye İslamê, İslam şeref daye me. Me şûrê xwe va İslam bilind nekiriye, İslam şûrê me tamê bilind kiriye. Em niha pesnê Selahaddin nakin, em bi Selahaddin pesnê xwe dikin. Rast e. Em dikarin yani tiştê ha bijîn yani. Di dawê de jî em dikarin ber bi dema mirina xwe de me gotiye her tiştî ji ber ku ji ber camêriya xwe belav kiriye di xezinê de tiştek tune. Tune. Dema tu tu tiştek tune yani ew çi di nîşandayîn dînê me dibêje ya. Yani tu bi mezelê xwe re nabî tu bi xwe re nabî jî dinya ya nabî dinyaya din. Belav bike bide yê derdora xwe bide xizanan ew jî bi vî şeklî yani em dibînin ku çiqas yani yên kesên ku wisa xwe ew nîşan didin ya goya em dînê diparêzin lê belê Ew tam li gor vê yekê li ser vê rêyê meşiyaye û di dawê de tiştek destî wî de nemaye û bi vî şeklê diçe rehma Mesela Xwedê. Selahattin Eyübi Harran îro ez mesela daxwazekî bêjim em Harranê madem wisa ye Selahattin Eyübi em dikare bi ew bikin em Harranê bikin açık hava müzesi navê wî jî danin Eyübi Müzesi. Tamam mı? Çünkü Harran, Riha, Van dera mesela tam Hasankeyf çû, Samsat çû, cihê Mîrê Eyûbiyan e, o senat, o hunerê ku Eyûbî tê de hatibûye kur çû. Harran tenê maye. Belê madem tiştê ku wisa dibêjin, tamam mı? Yani ew dikin, ev e. Harran bira navê wî teklîf bidin, biguherînin, navê wî bira bikin Açık Hava Selahaddin Eyyubi Müzesi. Balafirgeha Yüksekovayê ya Colemêrgê jî em ji bîr nekin. Ew Harran birîka mezin e. Çima Harran nayê avakirin? Yani ji ber ku em bêjin nav yani ferasete ve ne nedin ji bîr kirin balafirgeh navî hatibû dayîn. Belê ev Kurd eva Harran e, ba Samsat e, Hasankeyf e evana çûn du sê cî. Ama tenê Harran maye em vî Harranê çimkî cîkî girîng e me re. Tamam mı? Eger wisa be ev mesele em bizan bike em vî meseleyê de aramî bera me re heye, îxlas me re heye, ciyê piçûk ve na. Harran bi xwe gerek bibe. Çünkü Harran ciyekî zaf muhîm e. Piştî Ezherê îlim, tezgah, huner, dîrok her tişt Harranê hatiye ew kirin. Belê, gelek baş e. Yani dema destpêkê de me gotiye du kesayetin cuda ji hevdu gelek gelek cudatir ji wan her duyan jî sûd wergirtiye. Ji aliyekî ve dilgermî, dilnazik, rûken yanî dema ku yek lê dirên re yek ji aliman jî gotiye ew qelbê min dilê min mehebetê yanî tije bû, çavê min bi heybetê tije bû. Ji aliyekî ve wisa, ji aliyekî din ve qumandanek, fermandarek jêhatî, jîr dema ku tevlî şerekî, cengekî bibe Bi serkeftinek mezin ji wê derê derdikeve. Yanî van her du kesayetên girîng di nav xwe de dihewîne. Ew kî ye? Sultan Selahaddîn Eyyûbî ye. Ji ber vê yekê girîng e. Me got sembolek gelek gelek mezin e. Piranî ji bo dîroka misilmantiyê, misilmanan, alema îslamê ji ber ku me got gelek girîng bû. Em li serê axivîn, em jî serbilind in bi van kesayetan. Heta ji destê me hat, me jî bi temaşevanên xwe re parve kir. Ji bo agahiyên we em gelek spas dikin kekê. Ez ji we spas dikim, zor spas dikim. Yani inşallah Xwedê Teala me bide xatirê wan jî, bo xatirê wan jî, bo xatirê Quds û Şerîfê jî. Em vî evîna Selahaddîn jî, yê Hezret Pêxember jî û yê Hezretî Dawûd jî, yê Hezretî Mûsa jî. Me re ferq nake. Em vî evînê xwe de bijîn. Wekî mînanê tovekê inşallah Xwedê Teala muyeser bike Qudsê azad bike û mîletê îslam jî ava bike. Belê gelek spas mamoste de te got vêga Harran te got Riha bîstek din mêvanê me ji Rihayê jî werin em vê yekê jî bi bîr bixin vê sayê belê temaşevan nêja ku mamosteyê me jî got mêvanê.